بله تماشاوان هیجا هلوستا دنگدرین کرد هلوجاتین ترکیه لی هر وها هلوستا پارتیین سیاسی ترکیه گری دایی پرسا کرد. سروکر رقصنا پارتیا دیوال دیاربکر جیهان اوسن میوانی منه سلاف بوده که جیهان 100 ساله پرسا کرد دست بکرنا کمارا ترکیه حتی ایرو دوم دکه 2023 tam 100 sal. Demhat ku pirsa Kurd vere rojevê ji bo çareseriyê hûn çawa dibînin? Ya Kürt meselesinin gerçekten de artık çözülmesi gerekiyor. Divê êdî pirsa Kurd were çareserkirin. Türkiye Cumhuriyeti ev 200 salên dawî dema em binêrin neçareserkirina pirsa Kurd dibe sedem ku pirsgirêkên din jî yên Tirkiye çareser nebin ji ber vê yekê divê desthilatên ji vir û pêve kîja were jî pêwîst e pirsa Kurd çareser bike bi awayeke mayînde çareser bike ji ber ku li Tirkiye ji aborî heta tenduristî heta perwerde geştiyarî û kulturê kîja pirsê hûn vekin hûn bixwazin kîja pirsgirêkê çareser bikin ji bin derbarê pirsa Kurd de tiştekî derdikeve ji ber vê yekê pêwîst e pirsa Kurd were çareserkirin eva 200 salên dawî ye ev pirsgirêk berdewam dibe ji bo Tirkiye bibe welatekî bihêz li navçeyê pêwîst heye hemû pirsgirêkên navbera xwe û Kurdan çareser bike ev 100 sala duyemîn ya komarê de li pêş Tirkiye pirsa herî giring e. Keke Cihan Ali Babacan tê Diyarbekirê nêzik van rojan partiya dêve di sekna wê di pirsa Kurd de di çareseriya pirsa Kurd de cudatir ji partiyên din yani divê derbarê de em ez peyamên te dixwazim were tabii yani bu çok açık ve eve pir eşkere ye eve partiya deva ji bo ji hemû partiyên siyasî zêdetir derbarê nêrîna pirsa Kurd de ji wan cuda ye sedemê vê jî partiya herî nêzîkê rastî ye rastiyê tîne ziman ji ber vê yekê ji bernameya partiyê bigire heta vê dawî beyannameya mafên bingehîn jî hat belavkirin gelo pirsa Kurd çima û çawa bê çareserkirin eva pêşniyarên kirdarî pratikî pêşniyar kirine ez karim bêjim yek tenê devaya vê tîne ziman dema partiya deva li pirsa Kurd dinêre eva tenê wek pirsa partiyekî nanêre niha li Tirkiye 130 partiyên siyasî heye û divê ev hemû partî hewl bidin vê pirsê çareser bikin ku wek pirsa wan hemiyan e ji ber vê yekî partiya deva ji bernameya xwe destpêkê heta niha zimanê dayîkê hem welatiya wek hev dawîkirina sîstema qeyyûman û çareseriya pirsgirêkên şer û her wiha hemû ji bo pirsgirêkan pêşniyarê xwe derdixe pêş û dema were desthilatê jî partiya deva ji bo çareseriya pirsa Kurd dê îradeyekî kirdarî nîşan bide û ji bo çareseriyê çi ji dest were dê bike ew îradeya kirdarî keke Cihan yani pirsa Kurd çareseriya wê gerwerî parlamentoyê helwêsta sekna partiya dêva çi dibe û baweriya te heye ku bi rastî kandîdê serokkomariyê Kılıçdaroğlu her wiha CHP İttifaka Millet pirsêtînine parlamentoyê yani bu sorunu parlamentoya getirilir mi? Gelo parlamentoya getirmeli ve bu divê ev pirsgirêk
were parlamento û dibin banê parlamentoyê jî çareser bibe. Dema pirsa Kurd çareser dibe, divê şaşiyên ku berê di proseyên çareserî de hatine kirin neyên kirin. Ev jî têwateye ku li parlamentoyê hemû endamên parlamentoyê, hemû saziyên sivîl, hemû pêşengên civakê û hemû alî divê pêvajiyê de cî bigirin. Eva neçariye. Lê eva wek pêşniyar nebe, eva wek daxwaz nebe, eva mecburiye. Eger ev nebe de pirsgirêk berdewam bibe. Ji ber vê Kılıçdaroğlu jî hevpeymanên wî jî di rêya çareseriya pirsa Kurd de ji dil û wêrek tev bigerin û dema vê dikin jî hemû rîskan bigirin ber çavên xwe û rewşa Tirkiye hey jî bînin pêşçavê xwe û gavên wêrek bavêjin. Eger vê nekin di serî de ev serokkomarên nû û desthilatên nû dê civaka Tirkiye dem winda bike û ev pirsgirêk bêçare bimîne. Ji ber vê yekê dibe ez vê jî zêde bikim. Di demên borî de serokê me giştî Alî Babacan jî got ev hilbijartin ne hilbijartinekî ji rêza ye. Ev hilbijartin wek referandumê ye. Divê wek referandumê em tev bigerin û hemû xebatên me di vê çerçevê de ne. Gelo qedexe yan maf û azadî, pêşketina aborî yan qeyrana aborî, maf û azadî yan jî sînordânkirina wan mafan. Çareseriya pirsa Kurd yan jî di pirsa Kurd de berdewamiya pirsgirêkan. Divê gelê Tirk vê hilbijartinê de biryara vê bide. Spasiyatet kim Cihan Hüseyin Serokê Rêxistina Partiya Dêveş Diyarbekirê gelme.